Rûsya bi taybetî bi firokeyên ezmanî berê salekê bo piştgiriya rejîma Sûriyê beşdarê şerê Sûrî bû. Rêveberên leşkeriya Rûsya eşkere kirin ku komek firokeyên ezmanî di şerê Sûrî de balafirgehên Îranê ya Hamedanê kar anîne. Wezîrê Derveyê Rûsya Sergew Lavrov dibêje me ti alîkariya leşkerî nedaye Îranê. Me çi firokên şer an alîkariyên din ên leşkerî ji Îranê re dabîn nekirine. Lê belê hebûna me li Îranê ew tenê ji bo bikaranîna bingehan e. Li aliyên din jî li ser navê Amerîka peyvdarê Wezareta Derve Mark Toner xemgîniya xwe anî ser ziman. Ez bawerim ew li ser berdewamkirina wê rêkê diaxive ya ku em bi çavên xwe dibînîn Rûsya berdewam êrişên asmanî li dij Sûriyê pêk anîne. Lê niha bi alîkariya Îranê. Ji bilî êrişên li ser DAIŞ'ê û Eniya Nusra wê pir caran hêzên opozisyona Sûrî ya nermrê jî armanc girtiye. Berdevkê Parlamentoya Îranê Alî Larîcanî di parlamentoyê de karanîna balafirgeha Hamedan ji aliyê Rûsya ve red dikir. Ma paygahî der îxtiyarê hîç kesî qerar nededî. Me çi bingehên leşkirî nedayne tu kesê û ji ber ku me hevalbendiyek digel Rûsya li Sûriye heye ev nayê watê ku me bingehek leşkirî daye wan. Ew raporên medyayî di derbarê vê çendê ez red dikim. Ji Enstîtuya Washingtonê analîsken Andrew Tabrel dibêje karanîna balafirgeha Îranê ya aloziya li Sûriye kûrtir bike. Firokên esmaniyên Rûsî ji balafirgeha Îranê difirin û bi taybetî Dêrizûr, Idlib û Helebê bombaran dikin. Eva cara yekemîn e Rûsya balafirgeha Îranê bikar diîne û bi nêrîna min eva wê aloziya Sûriya kûrtir bike. Şerê dirêj ya li Sûriye roj bi roj encamên nû tîne holê. Rûsya hewl dide ku rola xwe ya li Sûriye xurttir bike. Lê belê ev helwesta Rûsya bûye sedema acizbûna çendîn aliyan. Aram Acar, Dengê Amerîka.